Ev Emîn Hetû bi çi şûl va hemî jinkaya babo tu nabêje min. Ka hiş be nimîsa bû. Wisa diyar e şahîd vê bizantin ka eger çi ne Yuzersîf ketiye di zîndanê de. Belê va jinka çi peywendî pê ve heye? Eger dît Yuzersîf neyê gunehbar e di vê tawanê de dê Yuzersîf azad bî ji zîndanê ma ne we? Xwezî ev e çê ba. Hîviya min jî ew e Yuzersîf bête azadkirin û xatîna Zileyxa û jinkê diyê tîbe bi tundî bêne sizadan. Xwezî xatîna Zileyxayê bihayê vê zordariyê hemî daba eva bi serî Yuzersîfî naba. Da şinî keyfa min. Cenabê Elîxmaho. Tu kê bû? Rodamon serkirdê zêrevanên kuçka Podîvarî hate kuçka min û mêl takên gazî kir û digel xwe bir. Ev ca te bo çi derfet da wî? Biryara em min hewtibî bû. Hevjîna min girt û digel wan jinka bir ew ê li kuçka Zileyxayê mêvandar bûyn. Ez dibêjim berkêşa Yuzersîvî ye. Û ew jî ke hemî dane dîfik û birine koçika ew min hewtibî. Te got arêşa Yuzersîfî? Erê. Hişyar bî nebêjî Emîn hewtibî Yuzersîf azad kir. Jinik hemiyê li wêrê kom kirîn da ku tola xwe wana veket. Ba ez çi bikem heta mêl tatînê qurtar bikem? Pişt rast be mîrî tatîn dê qurtar bît. Ev ca xema nexwe. Nûke here kesekî ji layê me ve firêke da bizanît ka Yuzersîf azad bûye yan ne. Ne aramî dê li wî demî dest pê ket demê Yuzersîf ji zîndanê azad bît ez dê wî demî jî li wî gerim. Erê nêmî sabo, ev e xêr e Zileyxa va jinka dikêşîte koçikê. Te behsî kî jinka ye? Wisa diyar e ku ev e jinkê di maqîlê deverê ne. Tiştekê seyr e. Vê carê destê di maqîlayê tev negirêdan. Şîna hejar û belengaza. Cema tu dinya xirab bit. Lê bila wî careke tam kene nexweşiyê zîndanê. Ji xwe her hejar tê venabin. Tu li vêre rawestî. Ev e roja sêyê ye hîn neşiyayne ravekirinekê bo vê xewnê bibînin. Û aha ev e şermizarî ye. Eger em in hatibî ev rûke pisyara xewna xwe ji min kir, ez dê çi bersiv dem? Bêjimê ev ravekerê li dev me, çi ji xewna nizanin. Tenê dizanin bixwin û vexwin. Bêjimê ew neşiyan karê xwe bi diristî bikin. Neşiyan xewna te jî rave bikin? Ha? Çi bêjimê? Yan dê evroke ravekirina xewna Emil Hatibî bo min hînin, yan jî dê şîna Emil Hewtibî giyanê we ji kelexê we în me derê firêke me rojava. Paya bilind Elîx Mo. Bêje ka te çi heye? Hêr bo were. Min evroke Podîfar dît. Li berahîka Zileyxayê çû. Her wisa gelek jinkêt maqî li digel bûn, berev koçka Emîn Hewtibî diçûn. Wisa diyar bû ku ew rakêşane zîndanê. Hindek leşker digel bû û zêrevan jî. Te egerê wê çendê nezanî? Min pisyar kir, belê kesê nedizanî. Berî çend saleka rîdanek navbera hewe jinkêt Misrê û Yûzersîfî de çêbû û min divêtin ez hemî rastiya bizanim. Çi di navbera hewe û Yûzersîfî de çêbû demê wê ku tu dîtî. Û da bizanîn ka boçî Yûzersîf çûye zîndanê ve. Dê nemîne bêdeng, êk ji hewe bax bîtin. Bêdengiya we ya çi ye? Min divê di naveroka vê kêşê bizanim. Min got bila yek ji we bax bîtin. Ez sîn dixwim bi hemî pîroziya ku me çi tiştê pîs def Yûzersîfî nedîtiye. Yûzersîf nimûnê paqijiyê û rastgoyiyê ye û me çi cara çi xeletî jî nedîtîne. Ma em dê çawa jên guneheke wisa kirê dibeyne pal firîşteke esmanî? Em ne jên vê çendê Min divê tesnûke bizanim ew rîdana navbera we û Yûzersîfî de çêwikî ji we gunehbar e. Erê gunehek Yûzersîfî kiriye? Erê we xirabiyek jê dîtiye? Zileyxa bersiva min bide. Erê ew rîdana navbera we Yûzersîfî de çêbûy. Kî ji we gunehbar e? Erê tu Yûzersîfî tejmîrî gunehbar yan jî bêguneh? Min ya kiriye dilê xwe bizanim ev kêşe çawa çêbûye. Û piştrast bin yê direwên min biketin ew bê siza ser min re naborît. Te gulê bû va jinkê te amadebûyî çawa dan pê dan kir. Ev rûke hemî rastî diyar bûn û çi perde neman. Ew rastî diyar bû ewa bû mayekê dirêj maye veşartî û min çi rêk nînin. Beramberî vê rastiya nûke aşkera û nûke demê hindê ye danpêdanê bi rastiyê bikem. Erê. Ez ez ketbûme di evîneka dijwar de beramber Yûzersîfê dehmem paqij. Min hewl da ez xwe nêzîk kem. Peywendiyeka weko xiyanet gel girê dem. Belê wî red kir û paqijiya xwe parast. Û ez bi hêvî û destvala zivirandim. Zuleyxa Yûzersîf kesek bû ji bendeyên te û tu dişê wî neçar key ser fermaneka xwe. Belê pa te hevjînê xwe hebû û bo te neya dirist bû tu karekî wisa bikey. Şiloyekê ve tu xwedawenda perestgeha Amûnî bûy û şiloyekê dî ve hevjîna wî bûy. Û hevjînê Omûnî nokevne di van hetikberiya de. Wisa bû me diyar dîtin ku tu ya gunehbar î û te ev pîlaneya danay û Yûzersîf te ji bêbextî vê kiriye di zîndanê ve. Erê, ez im ya gunehbar. Bêgunehiya Yûzersîfî ez radigehînim. Nêmîsa bo. Belê, belê cenabê Rodamon. Nêmîsa bo. Erê tu dê şê vê erebanê çiye def Yûzarsîfî? Def Yûzarsîfî? Belê, belê, bila ser çava. Belê te çi jî divêt? Bêje xatîna Zuleyxa û hemî jinkêt Misrê, dan pêdaniya bi guneha xwe kirî û ew dê zîndanê rizgar bî. Tu têgihiştî nîmîsa bo? Ê kengî, ê kengî dê azad bî? Ez nizanim. Nûke divê tu biçî. Nîmîsa bo gehîniye zîndanê, baş e? Dê herin. Kanûke rastiyê bû min bêjin. Ji rasta hewe destet xwe birîn demê Yuzersîf hatî def we û kes li şewe nedît ew serûberê xwe hesiyay. Belê ev çende rast e. Demê me ew dîtî me destet xwe birîn. Yuzersîf gelek, gelekê di hemen paqij e. Û çi pîlanên me, ewên me hewl dayîn bo danayîn ser negirtin. Ewî guhê xwe neda me û li dîf me nehat û xwe pîtep ê kiş me nekir. Gencekî wekî wî ji hejî pes naye. Min ya gul gelek kar û reftarê wî bûy. Belê pa min bi xwe çi cara bar nekiriye. Min bi xwe barî vê çendê nîne û tine ew mirovek e. Ma xwe ne ew firîşte ye. Bo çi heviya hîn gencekî wisa bi rewş bixapînin? Bo çi heviya gencekî wisa can û taze bixavîne di zîndanê ve? Em nûke danpêdanê bi guneha xwe dikeyn û daxwaza lêborînê ji cenabê Emin Hewtibî dikeyn. Cenabê min? Pêdiviya hîn daxwaza lêborînê ji cenabê Yuzersîfî bikin. Hînê dibûne eger ev e çendîn sal ew di zîndanê ve. Tu jê gunehbarî cenabê Podîvar. Gencekî xudan van sal û xeta û herwesa şarezatirîn kes e di Misrê de bo şilovekirina xewna. Çimkî yê bê dîvelan ku dehmen paqij e. Ev e çendîn sal e ew havêtiye di zîndanê ve. Min çi bersivê diristînin ku ez pê berevaniyê ji kêmasiya xwe bikem? Tenê ez dê bêjim, Min we kiribû da ku zîndan bide rêka êkaneya nehêlana axivnên zêdekara. Ser vê hemiyê re. Ez dizanim ku ez ê gunehbar im. Eger hîn destêriyê bidene min, min vêt ez nike biçim. Çimkî ez hest pê dikim ez gelekê nexweş im. Wekî te divêten. Tu diçê nûke biçî. Evan jinka bene zîndana goçkê ya berwext ve. Heta ez çareseriyekê bo wat bînim. Diyarın. Ez yet gel hava daxwim diyarın. Hîn xwe lêviya çi digirin? Tu şênî keb zivriye ve. Çawanî? Serkirde Hornhop. Fermo cenabê şahî. Digel Vînarosî here zîndana Zawêra û her nedef Yuzersîfî û bêjnê hemî tişt bi me diyar bû navê vê guneh e û me rêzeka mezin bo wî ya hey û di wî keyne nêzîktirîn kes di koçka xwe ve bi rêz û buhayekî mezin bo min bînin. Ez hind şêm bimînime li hêviya dîdara Yuzersîfî. Rûdamonî got, Zileyxayê û hemî jinkên Misirê ew ê hewal dan xef ku pîlan bo te danan, hemiya dan pêdan bi guneha xwe kir. Û dîtevanî ser bêgunehiya te hate kirin. Erê. Û dê Emîn Hatib biryara azadkirina te dedin. Min viya Potîfar bizanît min xiyanet nekiriye. Ne bi aşkirayî û ne bi berzeyî çi caran min xiyanet lê nekiriye. Û her wesa min viya Şah Emin Hewtib jî bizanîtin ku.